Heval nom hevîrên stir heye. Hevîrê me hevîrê her car e. Weke ku min gotî kevçîkek mast diximê de, kevçîk dudo zeytîn yaxî, zeyta zeytûn e û xwê û bi avê ez distirhim. Di va carê dî jî wextê ku min ew nanê şikeva ew çêkir min hingî jî da xuya kirin. Ez ê niha wek nanê sêlê ama di tawê de zê çêkim lo tenik. Gelkî zêde jî tenik nakim ez şiklekî şîranî ez ê çêbikim hate bîra min. Ez naxwazim ard lê bikim zêde. Ji ber ku hindik jî zer. Ard çiqa lê bike dikarê tenik bike. Niha tenik bi mesele. Deqa çê dibe ez ê wê şîraniyê çê bikim tê bîra min yanî hê çûçkaya xwe ve diya me ew şîranî ji me re çê dikir. Bi dimsê çêdibe. Dims jî doğal e yanî gelkî qenc e. Şekir di nav de nîne. Em dikarî vî nanî çê bikê tu wekî dî jî tu goştê mirîşka hûr hûr bikê tu wilo bixê nav de û bacanê sor û baxdûnis ji xwe re dermanê dî lê bikê ê germ û Û tu bipêçê lev gelkî xweş dibê, xweş çêdibê. Dikarê ji xwe re penîr bixê nav de ji zaroka re sibiha. Dikarê ev sicûq in çi dibêjine wa hûn karin wa bixine de û bacanê sor û îsota wa û lev bipêçin. Yani nanekî xweş xweş çêdibê û rehet jî çêdibê. Dikarê gelkî em piçikî mistûr hişt niha navayê vekê navayê vala ya. Ev bes e. Zeyt. Zeytinyağı ya. Kevçîkek. Zerara zeytinyağı nîne. Em dikir çê pîvayê dagirtî bes e. Ev wê sor bê ne gelekî. Ber hinkî germ bibe. Ev hinek dimsa qedeha min nîvî bêhtir dims bû. Adî min av hinek xistiye de. Ji ber ku dims gelkî sade dims gelkî giran tê. Şîrîn e gelekî. Ew çênabe. Ev jî berê şîraniya diya min bigo çêdikir. Hate bîra min. Min got ka ez wê jî çêbikim. Ez wekî dî carna zarokan re çêdikim. Ez ê dimsa xwe xime nav. Dims hinek av yanî berda ser. Çimkî dims tenê gelkî şewat tê, gelkî şêrîn e. Hûr kim. Dims bes e. Ez karim vê tenê çêkim. Ev niha bes e. Dimsa xwe berdime ser. Hevalno ev li binxetê rojava digo devşewitî. Ez nizanim xeyrî vî navî pê de ez nizanim dibêjine vê devşewitî. Xweş e yanî tiştekî doğal e dims e ne ne bi şekir çêdibê dimsa heqîqî ye ya ku em dikirin ji aliyê midyatê we. Ev gwîz wê bawer bikin wê pê xweş bê. Gwîzê jî hûn pê bixwin wê xweş bê. Û qedehek ava pirteqana. Pê wê zehf xweş çêbê. Heval no efiyet bê ji me re jî ji we re jî. Ev şîraniya zemanê berê diya min tê bîra min hê ez çûçik bûm ve ez mezin îxtiyar bûme diya min ev çê dikir. Hate bîra min min got ez ê ji we re jî çêkim ji we re bêjim belkî ûn jî memnûn bibin. Afiyet bê ji we re jî ji me re jî.